Bijît her kesê li hingo wiya biçte ser nivînkêt xwe binivîtin, bila çi biket, bila nivînkêt xwe dakutît. Yanî bi raweşînît. Yan damalît. Ne ku tiştek nav da hebît ew nizanît wextê ku ew ji nav çûye der, ne ku tiştek hat bîte nav nivînkêt we. Îca dîwpişkeke, mareke, tiştekî dîke ku eziyetê dirust bike li heşerat û wan tiştêt ku hey bijîtin bila dakutît, bila raweşînît, bila destê xwe pê da bînît, bila yanî we biketê da bizanîtin ne ku tiştekeke nav da hebî da jê bikewîtin û da piwe nedet. Bijîtin û di rîwayetekî dîke de Welîyusemmîllahe bila navê Xwedê jî dîye hindê bînît wekî raweşînîtin feînnehu la ye'lemu ma xellefehu ba'dehu ala firâşihi çimku ew nizanîtin ka paşo çi tiştek hatiye di nav nivînê we de. Ca ge em bi şikle biçîne nav nivînka zêdetir dê selamet bîn, zêdetir hemî bo me ye. Yanî carê ew tiştê taze me behs kir hemî bo hindê ne selametiya leşê însan e bête yanî bête parastin, bête Yanî welê bête dûrêxistin ji belaya, ji tiştêd xirab da leşê însanê pêşî binwîtin bête parastin.